بێگومان مەسیحیên deştaneynewa û li bajarê Mosilê li ser demê çekdarên Daeş mal û milketên wan lêstandin û derkirin. Lê ev diyar de dubare ser hilda û piştî azadkirina Mosilê gelek xano û parçezevî û erdên çandinê ji bal partên siyasî ve ewên çekdar mîna hejda şeعبî destê xwe danaye ser û beşekê evan mulkan ji bal kesanên baladest ve hatîne dagîrkirin. نبتنه پارتین سیاسی گندلی دیکن دوی بیا ویدا جبال کسا و اویشیانا تزویرا سندان هبی دست خودانا سر ملک مسیحیان اولاین سیاسی گلک ملک داگیر کرینه و هندک ملک فروتینه و پاریوان خرج کریه جبو برجواندین خوین سیاسی وی بابتی گشت خلک نینوان لسر آگه دارن بێگومان کەیسا داگیرکردنا خانû û milkên mesîhiyan gehiştiye Bexda û di nava Perlemanî de gengeşe li ser hatiye kirin lê heta nûke bêencam bûye. لا برلمانه ولا حكومته بكتابي فرمي داوما كرديا هذا كان كتيدانا او البلايك الموجودين قبولنا كان بالنسبه لي هذا عقدي Eve ek ji ewan jinên Kristyanek û xelkê Mosilê ye û niha mulkên wê hatîne dagîrkirin û nikarîtin vegerîte ser mal û halên xwe. اتصلت بابو الملك من پەیوەندی bi xwediyê mulkî kir û min gotê şuqeya min û pare û zêrên min têda bûn. Zêdebarî nav malê ye. Bersivawî bû min ew bû got carek din peywendiyê nekey. Evî babetî neveke. Eger tu dê jiyana xwe ji dest dey. Min gotê dê skalayê tomar kem. Gotî hera tomar bike. Min skalal gelek cihan tomar kir li çi kesan bersiva min neda û pîtev min ولا nekir. حد جاوبني ولا حد رد علي Keysa dagîrkirina mulkên mesîhiyan nebtinê li Mosilê evê diyardê ser hildaye. Belkû li Bexda paytext jî çendîn keysên wesa hatîne tomarkirin û gehiştibû ewî radey destkarî li senedên xanoyan jî de hat bû kirin. Kawa Umer Dengê Emerîka, Mosil.